Berî hûn min daliqînin, ji min re qala genimên sipehî bikin. Ew genimên ku qedera serê min û wan yek in. Ew genimên ku ji kerba min wê bi stûyên xwe devê tirpanan jê bikin. Berî hûn min daliqînin, ji min re qala mêraniya serhildana genimên serjêkirî bikin. Û heger gulên we pir bin cercûreke sax li ser hev berdin. Berî hûn min daliqînin, ji kîsê min an jî bi zêrên jina min, ji min re kulmek heyateke çardehderb bikirin. Berî hûn min daliqînin. Heger hûn ê ji daxwaza min a dawîn ji min bipirsin, te dî edet e tê pirsîn, daxwaza min ev e, guhdarî bikin, herin û ew parîkê goştê sunnetkirina min bixwin. Herin û ew parîkê goştê sunnetkirina min bixwin. Berî hûn min daliqînin, çavê min vekin. Ez ji we re dibêjim, çavê min vekin û eger hûn mêr in li hundirê wan binêrin. Piştî we ez daliqandim. Bi şehweteke mezin tecawîzî meytê min bikin. Serfiraziya xwe ya nemir bi şerabê û bi goştê meytê min ê bi raştî pîroz bikin. Ez jahr im, ez jahr im, ez jahr im. Piştî ku ez xwarim li hespên xwe yên hesinî siwar bibin û bi cehnimin û bi cehnimin, bi cehnimin.